يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Navê min Mihemed Fadil, Suadiyê min Meçîn e. Ez miezinê vê camiya Qara Behlûlê me. Sala 1996 a pê ve ez li vira me, vayê 22 sal, 23 sal ez li vir grevlî me. Ez miezinê vê camiyê me. 500 sal, 600 sal e ku vê camiyê hatiye çêkirin. Tarîxa wî diha kem bûye. Divên hinek hene divên ji Diyarbekir jî kemtir bûye. Paytexta Merwaniya bûye. Ev Merwanî jî, ev mala mîra jî ji divên ji Merwaniya de hatine. Camiya çêkirine, ji ehlê îlmê hez kirine û yanî yek ji eserê wan jî vê camiyê hene. Mesela di binê Osmanlî hakimiyetî de li gorî tewkê wan rabûne camiya çêkirine. Medrese hebûne. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Qara Behlûl Bey ew jî mezinkî mala mîra bûye. Yanî kalkalkê van mala mîra ew bûye, kalê wan bûye. Yanî di wextê wan hatiye çêkirin hema bi ew ka sultana bûye. Ha wextê camîkî çê bikin anî di zemanê Osmanliya de ew wextê wî padîşahê wê çaxê çawa bixwaze li gorî tûzîka wî çê dikin. Yanî me li vana dinê re û li camiya nava Diyarbekir dinê re benzerê hev dane. Di tarîxekî de hatine çêkirin. Piştî camiya Ecem, camiya Selahedîn Eyûbî vê camiyê ye. Camiya Mala Mîra ye. Di vir de pir mele û alim vir de yetişmîş bûne. A van re tev medresê ewk bûne. Qara Behlûl Beg wextê di vir de dersê daye. Loma divê ji xwe navê Suadiyê Qara Behlûl Bey jî navê camiyê ji wê derê girtiye. Mezelê kem dibêjin mezelê sehabiyê hene li kêleka minarê. Hema tam ciyê wan ne tesbît e, beylî nîne. Lê hene hinek dibên 13 ne, hinek dibêjin 28 hebin. Mezel hene. Mezelê seydelerê mezin hene. Seydeyê Mela Yaqûb e, seydeyê ev li vira pir in hene. Mezelê beglera pir in. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت. Mezina wê li dora 250 hebî însan karin mêj kirin li xorê, bi derve û bi qata jorê jî ew jî 100 heb, yani li dora 300, 350 heb însan karin li vir de li mêj kirin û hewşa wî jî û jorê arakî Camiya Ecem tamîrê de bû, pirê miletê dihatin vê camiyê. Yani ser van dera jî tije dibû milet. Pir dibû yanî sadece ciyê zikê wî 200, 250 heb e. Îca dervayê wî û qata didiya jî ku meriv bide serê 350 heb însan tê de li mêj dikin. والليل إذا عسعس.